li wê valahiyê dîsa sar mayî. Çima tu nakenî, çima tu napeyivî û li wê valahiyê wek min mat mayî yarê delalê bûka baranê bes xwe xemlîne bi rengê biharê yarê delalê bûka. Radyoy Dengê Gel, dengê tu yê hawlatiya. Ji navenda nûçeyan Radyo Dengê Gel dembaş guhdarên hêja îro 27 Adarê 2024 Çarşeme li Brukselê saet 11 li Amedê 14 guhdarên hêja me nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin. Lê pêşî çend ser nûçe. Endamê Komîteya Rêveber a PKK Murat Karayilan ji radyo me Radyo Dengê Gel re axivî. Tevgera leşkerî li bejahiya Hezûyê dewam dike, leşkerên artêşa Tirk avêtin ser malan. Malbatên Roboskê gotin, dengê xwe nedin akp, dengê hûn bidin bibe fîşek û li me vegere. Belê li Minbicê di qazayê de pênc kesan jiyana xwe ji dest dan, şeş kes birîndar bûn. Belê guhdarên hêja, niha jî berfirehîya bultena me û pêşiya me berê xwe bidin Bakurê Kurdistanê. Dewleta Tirk li bejahiya Hezûyê ya Amedê dest bi tevgera leşkerî kir, dûr li herêmê girt. Di 24 Adarê de artêşa Tirk li gundê Helhel ê navçeya Hezro a Amedê dest bi li tevgera leşkerî ya dagirkeriyê kiribû. Li gorî çavkaniyên herêmî di dema tevgera leşkerî de leşkeran dûr li gund girtine û avêtine ser gelek malan. Heman çavkaniyan got, dorpêça li ser gundên Helhelê rabûye lê tevgera leşkerî dewam dike. Li dûra gund jî hîna kemîn têne vedan. Belê HPG'ê nasname du gerîlayan eşkere kir, Navenda Ragihandin û Çapemenî HPG'ê bi daxuyaniyekê nasname du gerîlayan eşkere kir û wiha got, 27 Adara 2018 li herêma Samandayê ya Hatayê navbera gerîla û leşkerên dijmin de şerekî dijwar çêbû. Gerîla Demhat û Andok di vî şerî de derbên giran li dijmin dan, bi fedayî şer kirin û şehîd bûn. HPG ji malbatên şehîdan û gelê Kurd re sersaxî xwest, nasnameyê gerîla wiha eşkere kir. Îsmaîl Ozdemîr bi nasnav Demhat Rêzan li Şirnexê ji dayik bûye. Navê dayikê Fatim, navê bab Osman 27 Adara 2018 li Amanosê şehîd bû. Delîl Göktaş bi nasnav Andok Bagok jî li Mêrdînê jî dayik bûye. Navê dayikê Zeynê navê bab Îbrahîm 27 Adara 2018 li Amanosê şehîd bû. Gerîla Demhat li Cizîra Botan hatiye dinê. Hîna di zarokatiya xwe de Tevgera Azadiya Kurd nas kir. Di nava xebatên ciwanên herêmê de cih girt. Piştre li zanîngehê bi awayekî çalak kar kir. Di sala 2011 de Tevlî nava refên gerîla bû. Li Katoyê perwerdeya xwe ya pêşî dît û li her qada berxwedanê li dijî dewleta dagirker şer kir. Li Şingalê ji bo parastina civaka Êzidî li dijî DAIŞ'ê şer kir. Paşê derbasî Bakurê Kurdistanê bû, xwe gihand herêma Amanosê û bi fedekariyeke mezin têkoşîn kir. Gerîla Demhat 27 Adara 2018 li Samandaxê ya Hatayê Li dijî tevgera leşkerî ya dijmin bi hevalên xwe re bi fedayî şer kir. Derbeyên giran li dijmin da tevlî karwanê nemirên Kurdistanê bû. Gerîla Andok jî li Qoserê di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû. Bû şahidê komkujiyên salên notî û di sala 2008 de bi awayekî aktîf tevlî xebatên ciwanan bû. Di sala 2011 de dîl hate girtin. Nêzî pênc mehan di zindanê dijmin de ma. Piştî ji zindanê derket, Tevlî nava refên gerîla bû. Li herêma Cîlo, Zap û Avaşînê li her qada berxwedanê li dijî dijmin. Tekoşîn kir. Wekî gerîla Demhat wî jî ji bo parastina civaka Êzdî li Şingalê li dijî DAIŞ'ê şer kir. Piştî vegera ji Şingalê berê xwe da Bakurê Kurdistanê bi hevrê Bedretîn Amanos re çû qada Amanosê û di koma çû Samandaxê de jî cih girt. Hevrê Andok 27 ê Adara 2018 li Samanda li dijî dijmin berxwedanekî destanî raber kir. Heta nefesa xwe ya dawî têkoşiya. Û derbên giran li dijmin da. Belê endamê Komîteya Rêveber a PKK Murat Karaylan di bernameya taybet ya Radyoya Me Dengê Gel de Derbarê mizgîniya rojên pêş de hate dayîn de nirxandinên girîng kir. Murat Karaylan got, Dê dijmin bi rehetî nikaribe êrîş bike, wê tul ji hevkarên dijmin were hilanîn. Dijmin weke tê zanibûn bi va amorê işte balafirê keşve yê bi çek yê bêçek vê re dibên îha, sîha yanî bi van xwest wisa Tevgera Azadî tune bike. Vê xwestin wisa qetlîaman pêş bixînin. Ji xwe pir qetlîam jî bi va amorna çêkirin. Avakirina derfetê ku li hemberî va amorên dest dijmin de çek çekek dîtin û wisa destxistina va çekê sîstemê fûze ji bo me tiştekî stratejîk e. Yanî ev ne çekek ji rêzê, çekeke stratejîk e. Ji xwe han niha de bandorê xwe li ser şer çêbûye. Mirov dikare bê vê rojên pêş me de jî hîn zêde çêbêye. Lê ema hîro wisa temînkirina ev çekê êdî şoreşa me jî cardîn vê hevsengiyê çêkêye. Wa firsetê, wa derfetê ji dest dijmin bigire ye û em bawer dikin vê vaya di pêşxistina têkoşîna azadiya gelê Kurdistan de derfetekî pir girîng be ye. Ser ezmanê Kurdistan gor dilê xwe nikanin tev bigerin. Êdî dijberî jî vê li hemberî wan hebe ye. Vê tolrakirin ji wa çekên qetlîamê Hebe ye, li hemberî wê vê îrada gelê me jî bi vî şiklî dewrê de be, bê hember nehiştin. Ema lazim e gelê me û heme hevalên me, heme xebatkar yanî tedbîrên li hemberî çekên di dest dijmin de û li hember êrişê dijmin Her tim tedbîrê xwe xurt bikin. Belê, di dawiya gotina Karaylan de jî derbas dibe û Karaylan dibêje lazim e gel û gerîla bi hev re tedbîrên xwe yên pêwîst bigirin. Belê em niha jî di nûçeya di dûrê de berdewam bikin. Baro û rêxistinên civakî yên sivîl bang li CPT'ê kirin û gotin ji bo Îmraliyê gavê biavêje. Komeleya Mafên Mirovan IHD, OHD, ÇHD, TIHÎV, Weqfa Lêkolînên Civakî û Hiqûqê, TOHAV, Komeleya Civakî ya Sivîl di sîstema ceza û înfazê de cîst û bariyên Mûşê, Wanê, Êlihê, Amedê, Culemêrgê, Mêrdînê, Rihayê, Şirnexê bi îmzeyekê hevpar di danzdeh Çileya 2024 an de ji Komîteya Pêşîgirtina li Îşkenceya Konseya Ewropayê re name şandin. Di nameyê de hate destnîşankirin, mafê hevdîtina bi malbat û parêzeran re yê birêz Abdullah Öcalan di nameyê de hate destnîşankirin ku mafê hevdîtina bi malbat û parêzeran ya bi Rêber Apo re û di heman demê de bi Ömer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Veysî Aktaş re hatiye binpêkirin. Saziyên îmzevan têkildarî nameyê ku şandin li Navenda Giştî yê IHD'ê daxuyaniyek dan. Hevserokê Giştî yê IHD'ê Huseyîn Küçük Balaban anî ziman ku di nameyê de bal kişandine ser tecrîta mutlaq a li ser Rêber Apo. Parêzer Huseyîn Küçük Balaban ev tişt diyar kirin. Di nameyê ku me ji CPT re şandî me gotibû, ji ber rewşa bêparhiştina ji pêwendiyê anku îmkomunasîto ya li girtîgehên Îmralî û neguherîna şert û mercan, em dixwazin bibêjin. Li gorî Peymana Ewropa ya ji bo pêşîgirtina li kiryar an jî cezakirina biçûkxistinê yan jî îşkence û kiryarên ne mirovî bi erk û berpirsyariya xwe rabin. Tevkariyê li çareseriyê pirsgirêkê bikin. Li hemberî vê yekê Birêz Abdullah Ocalan, Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Veysî Aktaş ên li Girtîgeha Ewlekariyê Bilind a Tîpa F tê girtin, nêzî sê sal in û wêdetir e nikarin bi malbat û parêzerên xwe re hevdîtinê bikin, têkiliya wan a bi cîhanê re ango bi cîhana re derve re bi temamî hatiye qutkirin. Ev rewş hîn jî dibe sedemê bandor û encamên giran. Ji aliyê normên hiqûqî yên gerdûnî û nirx û hêmanê mafê mirovan ve ev yek nayê qebûlkirin. Ji bo çareseriya vê pirsgirêkê divê demildest gav bên avêtin û em dixwazin bi raya giştî re jî parve bikin, em ê bibin şopdarê vê pêvajoyê. Belê guhdarên hêja tahliyeya girtî ba wekî keyfî hate astengkirin. Sînan Yaşar di pêvajo rêveberiyên xweser ên li Cizîrê de hate girtin, 12 sal cezayê hepsê danê. Tevî cezayê wî xilas bû, lijne îdarî û şopandinê berdana wî paş dixe bi gotina keyfa me naxwaze tu derkevî, berdana wî asteng kir. Xwişka Sînan, Sîbel Yaşar got, Lijne di ser kanûnan re nîne, nikare kanûna binpê bike. Birayê min Sînan herî dawî surgunê girtîgeha Aksarayê kirin û diviyabû hefteyê kanûnê hatiba berdan. Lê lijneya îdarî û şopandinê berdana wî asteng kir. Sîbel Yaşar da zanîn ku birayê wî bi telefonê ew agahdar kirine û got, Birayê min got, lijneyê gotiye ku em naxwazin tu derkevî, Keyfa me wiha dixwaze. Berdana wî asteng kirin. Birayê min wek endamê rêxistinê hate girtin. Lê seranserê dozê yek delîlek tune bû. Tevî ku tu delîl tune bû, birayê min bi danzdeh salan ceza kirin. Birayê min got divê her kes xwedî li girtiyan derbikeve. Sîbel Yaşar herî dawî got, Tehliyeya birayê min du caran hate astengkirin, nêzîkatiyê lijneyê nayê qebûlkirin. Lijne di ser qanûnê re nîne û nikare keyfî tev bikere. Ev zor e, divê demildest dawî li van pêkanînên zor û li dervê hiqûqê bê anîn. Min herî dawî salek beriyê salek berê birayê xwe dît, dixwazim biçim lê ji ber rewşa aborî nikarim biçim. Belê ji bo Hatice Yildiza 75 salî jî serî li AYM hate dayîn. Bi hinceta ku ji keça xwe yê girtî û hevalên wê li qowişê re pere şandiye, Çar sal û du meh cezê girtîgehê dane Hatice Yildiz a 75 salî. Wê bi sedyê ji malê derxistin û birin girtîgehê. Ji bo Hatice Yildiz a 75 salî serî li Dadgeha Destûra Bingehîn hate dayîn. Di serlêdana têkildarê esasê dosyeyê de hate destnîşankirin şandina pereyan ji bo girtîgehan di qanûnê de ne sûc e. Ji ber wê jî rêgeza qanûnî ya sûc û cezeyan a ji hêla Destûra Bingehî ve Hatiye misûgerkirin, hatiye binpêkirin. Hate xwestin serlêdana wan zû were lêkolînkirin. Parêzerê Hatice Yildiz duh jî ji bo berdana wê bi şertê kontrola edlî û taloqkirina cezê ceza du serlêdanên cuda kiribû. Parêzvanên mafan û nûnerên rêxistinên civaka sivîl jî têkildarî Hatice Yildiz banga piştevaniyê li her kesê kirin. Parêzvanên mafan diyar kirin ku girtina Hatice Yildiz a 75 salî li ser sedyeyê ku birin girtîgehê binpêkirina mafê mirovan e, şandina pereyan a ji bo girtiyan ji maf e û dê piştevaniya xwe dewam bikin. Belê guhdarên hêja girtî Cebraîl Vural ê 50 salî piştî sih salan ji girtîgehê derket. Cebraîl Vural ku di lîsteya girtiyên nexweş de bû, di sala 1994 an de gava 20 salî bû hate girtin û cezeyê muebetê lê hate birîn. Cebraîl Vural Gelek nexweşiyên wî hebûn, ji girtîgeha Tîpa T a Kirşehîrê derket. Li ber girtîgehê ji aliyê malbata xwe ve hate pêşwazîkirin. Malbata xwe li têketina navçeyê Wêranşar a Rihayê bi girseyî jî pêşwazî kirin. Ka çi bêjim bi rastî jî tiştê ku me ji bo xatirê we, ji bo xatirê çavê we, ji bo vê girsaya we bêje pir in feqet ez nizanim ez ê çi bêjim. Ez hinkî hestiyar bûm. Ez pir kêfxweş bûm hatina we. Têkoşîna me didome. Derketina zindanê ne azadî ye. Bi vî awayî wextê ku min hûn dîtin min 30 salê zindanê ji bîr kir. Ez anka zêde peyvim. Serefar, saba zê serefar. Saba serefar, bavê welat, bavê Belê em carekî din li nirxandinên Murat Karayılan vegerin. Endamê Komîteya Rêveber a PKK Murat Karayılan ku ji radyoya me Dengê Gel re axivî, Bi taybetî Newroza 2024 an nirxand. Karayılan hemû kesên beşdarî Newrozê bûn silav kir û got, Bi vî rengî Newroz bûye platformek ji bo azadiya Rêber Apo û çareseriya pirsa Kurd. Newroza 2024 Newroza herî mezin û bi girseyî hatî pêşwazîkirin û moral û coş tê de zêde pêk hat. Bêguman weke we jî got aliyê xwe yî herî girîng ev Newroz bû platformê banga azadiya fîzîkî a Rêber Apo hem li her çar parçeyê Kurdistan û hem jî li tevayî cîhanê ji Japon heya Kanada gelê Kurd li kî derê ye li wir Newroz bi coşek mezin pîroz kir û hîn jî dom dike ye. Ê haliyê xwe yê herî girîng banga azadiya Rêber Apo ye. Gelê me bi daxwaziya xwe yê azadiya fîzîkî a Rêber Apo ew Newroz pêşwazî kir. Bi mîlyonan însan ev dirûşma bang kirin, azadî xwestin. Careke dîn va Newrozê îspat kir ku Rêber Apo Rêberekî heqîqî ê gel e. Saziyên navnetewî, raya giştî ya navnetewî bêguman divê banga gelê me, helwesta gelê me bigire diqetê. Yanî ev Newroza di vî halî de Newrozek pir bi wate û girîng bû. Ev ne Newrozek ji rêzê bû, rastî di serdemekî dîrokî de ev cejna Newrozê pêk hat û gelê me jî wekî tê xwestin, wekî dihat hêvî kirin ev Newroz pêşwazî kir. Rêvebiriya tevgera me ji bona vê hemû kesên beşdarî Newrozê bî silav kirin. Ez jî hemû gelê me û hemû dostên gelê me yê beşdarî va Newrozê 2024 an bî bi rêzdarî bi hurmet ez silav dikim. Bi vî hawî Newroz bû platformekî azadîxwaziya Rêber Apo û çareseriya pirsgirêkî Kurd. Belê helbet em ê îşev jî beşa duyemîn a bernameyê wekî Radyoyê Dengê Gel biweşînin. Murat Kareylan di beşa duyemîn de jî bi taybetî derbarê berxwedana gerîla yên li Bakurê Kurdistanê ya li dijî dewleta Tirk a dagirker û taktîka şer de jî hişyariyên girîng kir. Di heman demê de Di bernameyê de bang li gelê Riha, Şirnexê kir da ku di hilbijartinên Sûyekê Adarê de li dijî şerê taybet dengê xwe bi kar bînin. Û hûn dikarin bernameyê îşev jî bi dema Amedê saet di bîstan de di radyoya me di radyoya Dengê Gel de guhdar bikin. Belê em berê xwe bidin Bakurê Kurdistanê. Li Şirnexê heşt kes hatin binçavkirin. Polîsên dewleta Tirk di saetên serê sibê de li Şirnex û li Silûpya û Cizîrê bi ser gelek malan de girtin. Di serdegirtina malan de Zelîha Oğuz, Sübhan Ergün, Mizgîn Kaya, Dîlan Danker, Nurcan Ayaz, Şehrîban Rûvanas, Muhammed Yanar û Mustafa Bilîç hatin binçavkirin. Kesê ku hatine binçavkirin jî birin navenda polîsan ya Şirnexê. Sedema binçavkirin nehate zanîn. Belem berê xwe bidin Minbicê li kantona Minbicê kamyonek û otomobîlek li hev qelibî pênc kesan jiyana xwe ji dest dan, şeş kes birîndar bûn. Li rojhilatê benda kontrolê ya li Elheyê ya dikeve rojhilatê kantona Minbicê qezekê trafîkê çêbû. Li gorî agahiyan kamyon û otomobîlek li hev qelibîne, di encamê de Kesê bi navê Abdulrezzaq Hemetê sih salî, Zahîda Miqdad a 50 salî, Şahîn Mustafa El Eliyê 43 salî, Sultan Xelîl Sêdûya sih salî û jinekê din ku nasnameyê wê nehate zanîn jiyana xwe ji dest dan. Di heman demê de şeş kesên din jî birîndar bûn û ew li nexweşxaneya Minbicê têne dermankirin. Belê li Rojhilatê Kurdistanê jî di nava 24 saetan de deh kolber birîndar bûn. Malpera Kolber Newsê ragihand ku di nava 24 saetên dawî de li ser xeta sînorê Newsûd deh Kolber ji ber êrîşên dewleta Îranê û Iraqê birîndar bûne. Kolber Newsê destnîşan kir ku 12 kolber jî ji aliyê parêzvanên sînorê Iraqê ve li sînorê Biyare û Newsûd hatine binçavkirin. Belê helbet sibe salvegera şehadeta Fermandar Egîd e û ji 21 Adarê heta 28 Adarê jî hefteya lehengiyê ye. Em berê xwe bidin wargeha Şehîd Rûsem Cûdî Mexmûr, xelkê Mexmûrê şehîdên hefteya lehengiyê bi bîranîn. Bîranîn li saziya malbatê şehîdan bi tevlîbûna gel û xwendevanên wargehê bi deqêkê rêzgirtinê dest pê kir. Piştî rêzgirtinê dayika şehîd Dilovan Îşlek, Helîm Îşlek li ser navê gelê wargehê axivî wiha got, Şehîd wate û jiyana me ne. Em tevahî şehîdên şoreşê bi bîr tînin û bejna xwe li ber keda wan ditewînin. Em soz didin şehîdan. Heta em sax in, em ê li pey doza wan bin. Em ê ala şehîdên xwe bilind bikin û ez serkeftinê ji we hemûyan re dixwazim. Piştî sînevîzyonê piştî axaftinê biborînin, sînevîzyona li ser şehîdên heftê lehengiyê, jiyan û têkoşîna fermandar Fazil Botan, hatibû amadekirin hate temaşekirin. Belê endamê Komîteya Rêveber a PKK Murat Kareylan di heman bernameyê de behsa em bêjin hefte lehengiyê jî kir. Murat Kareylan got gel bi lehengê xwe dikare hebûna xwe ava bike. biparêze. Rêber Apo bi berxwedana xwe ev çand di nava gelê Kurd de afirand. Lehengê xwe ava nekirina vê nikanbûye li hember êrişê dijmine dijwar berxwe bidaye. Û ev kevneşopî hîro jî berdewam e. A hîro jî niha ji bo li hember tecrîtê ji bo azadiya Rêber Apo sed û tiştek roj in rê hevalên me şopdarê Mazlûm Dogan a niha Greva birçîbûnê berdewam dikin. Di van navberê de ez wan jî bi rêzdarî silav dikim. Ango wisa derketina rêheval Mazlûm Dogan bi xwe re li hember dijmin di berxwedanê de feraseteke lehengî pêş xist. Heman tişt Mahsûm Korkmaz, heval Egîd jî li çiya pêş xist. Zîndanan bû îsyana netewî wê bi xwe re şoreşa vejînê ava kir wekî tê zanibûn û wisa dîrokek nû pêş xist. Niha em di sala çelemîn de ne. Çel sal berî vê ew pêngava dîrokî ya panzdî tebaxê bi xwe re heman demî tenê ne artêşbûn pêş xist, wisa gelek têkoşîn dike, gelekî serhildanî ava kir, heman demî bi xwe re pir qehreman ava kirin. Car din li ser hîmê qehremanî ruhê fedayî pir bilind bû, pêş ket. Hemî fedayên di vî serdemî de di şexsî rêheval Sara û Rûkenan de, di şexsî Rojhat û Erdalan de, di şexsî Bager Gever û Avzeman de em bi bîr tînin, li hember bîranîna wan bi rêzdarî serê xwe tewînin. Bi kurtayî qehremanî nebe hebûn jî nabe. Netewek ji bo hebûn be hewceyî xwe bi qehremanan heye. Derketina Rêber Apo bi xwe re wisa qehreman ava kirin. Rêber Apo vaya di destpêkê de dizanibû ku qehreman nebin hebûn jî nabe. Ji bo wê li ser wê rawestiya di şexsê xwe de berê ev pêş xist. Avayê niha 26 sal in li hember psîkolojîk îşkence berxwedanê Rêber Apo di van hemiyan de ser her tiştî re ye. Wisa bi qehremaniyê pêk tên. Ku were xemilandin ew gel kanê hebûna xwe berdewam bike û dahatiya xwe ava bike û gelekî ku bi vî şêwazî qehremanê xwe hebin teqez wê ew bi ser bikeve. Belê, niha jî berê xwe bidin salên ku 15 tebaxê dest pê kirî. Lehengê neteweyî Fermandar Egîd dibêje li dijî xiyanetê şiyarbûnekî mezin hebû. 15 tebaxa sala 1984 an gerîlan li Eruh û Şemizînanê li dijî polîtîkên qirkirinê dewleta Tirk dest bi şerê çekdarî kir. Ev roja ku guleyê yekemîn hate teqandin weke Cejna Vejîna Netewî hate qebûlkirin. Fermandar Egîd jî 28 Adara 1986 an li Çiyayê Gabarê şehîd bû. Ew roj jî weke Roja Lehengiya Neteweyî, Fermandar Egîd jî weke Lehengê Neteweyî hate ragihandin. Bi bonê hefte lehengê em beşek ji rojnivîsa Fermandar Egîd bi we re parve bikin. Fermandar Egîd vê dibêje, Wê zivistanê pir berfbarî bû. Heval hevalên neçar bûn derkevin eraziyê bi zehmetiyên mezin re rû bi rû diman. Hevalek mecbûr ma du rojan di nava berfê de bimeşe, berfê qut bike. Piştî giha me nexweş ket. Tam panzdeh rojan li erdê ma. Ji serma meda wî cemidî bû, nedikarî tiştekê bixwe. Ji ber spîbûna berfê çavên wî xirab bûbûn. Her tim rondik jê dihatin. Komek heval a şeş kesî ya di bin baranê de rêwîtiyê dikin, li malekê bi tenê ya li çiyayê li keviya çiyê şeva xwe derbas dikin. Xwediyê malê roja din ji hevalan re dibêje cihê biçinê pir nêz e û dibe sedem heval bikevin ser rê. Lê heval piştî ku diçin cihê ku wî kesî ji wan re tarîf kiriye dibînin ku hatine xapandin. Nikarin vegerin jî. Li ser pişta wan erzaq du rojan dimeşin, xwe digînin gundekî ku rejîma Iraqê wêran kiriye. Şev li wir dimînin, roja sisê bê erzaq dikevin rê. Du heval bê hal dikevin. Çavên wan tarî dibe. Heval wan li pişta xwe dikin. Piştî dibe êvar her sê heval jî dikevin. Bi fikrê ku li derdorê hinek hebin çend caran fîşek diavêjin. Gundiyên gundiyên ku dengê guleyan dibihîsin têne cem wan nahêlin heval biqufilin. Bawer im ev her du mînak bes in ku ji bo her kes zanibe me di kîjan şertên zivistanê de jiyan kir. Di biharê de bi helîna berfê re yekîneyên gerîla fêm kirin ku dê li herêma biçînê kîjan xebatan bidin meşandin. Li bakur li ser sînor li ser qadek 100 kîlometre dijmin xalên stratejîk girtibûn. Riyên girîng xistibûn bin kontrolê. Lê yekîneyên me bi tevahî derbasî hundir bûn. Dijmin di sibeha 27 Gulanê de bi ser sînor derbas kir, pênc kîlometre derbasî xaka başûr bû. Armanca wan bi Apoyiyan re şer bikin. Lê leşkerên dagirker perîşan bûn. Li ber heybeta çiyayên me lerizîn. Nedikarîn li van çiyayan şerê gerîla bikin. Gundiyan xebera hatina me bihîstin. Bi nepeniyekê mezin hatin cem me. Di nava mereq û gumanan de rewşa li başûr pirsîn. Piştî me xwarinên ku gundiyan anîbûn xwarin, me bersiva pirsên wan da. Piştî me axaftina xwe xilas kir, em jî bi xwe re birin cihên veşartî ku ji bona me amade kiribûn. Ev der bi rastî jî pir parastî bû. Baregeha dijmin jî pir ne dûr bû. Piştî em derbasî aliyê din bû, piştî şîvê me bi ciwanên gund re sohbet kir, paşê em ketin ser rê. Di mejiyê kesên temenmezin de bîranînên komkujiyên ku berê dewleta Tirk kiribûn zindî bûn. Tirsa vegera wan rojan di dilê wan de hebû. Lê bi giştî gel li ser link mayîna rêxistinê weke yekane misûgeriya jiyana xwe didîtin. Belê tev çandê tev çanda Ewropayê jî ji ber salvegera şehadeta Şehîd Yekta Herekol û Halîl da daxuyaniyek weşand. Di daxuyaniyê de hate gotin îro salvegera bîstemîn a şehadeta hunermendê şanoyê şoreşger Yekta Herekol e. Di 27 Adara 2004 de li bajarê Helebê çalakiya fedayî kir û şehîd bû. Yekta Herekol ji aliyê Tev tev çandê ve weke xeta hunerê hate qebûlkirin. Yekta Herekol di sala 2001 de bû yek ji damezrênerên Dibistana Çand Hunerê ya Şehîd Sefkan a li herêmên Parastinê Medyayê. Li vê dibistanê li qadên sînema, muzîk, şano, wêne û wêjeyê de gelek gerîla perwerde kir. hilberînê mezin kir. Xelkê li Rojavayê Kurdistanê jî bi navê Yekîtiya Herekol akademiyên hunerê ava kir. Di van akademiyan de şagirt bi muzîk, sînema, şano, govend û wêneyan qala şoreşa Rojava dikin. Her sal 27 Adarê bi navê wî festîvala şano li dar dixin. Weke kedkarên çand û hunerê em li ser şopa vê rêyê bin. Em Şehîd Yekta, Şehîd Baran, Sarya, Hêvî, Rêza, Zerdeşt, Daxistan û şexsê wan de hemû şehîdên şoreşê bi rêzdarî bi bîr tînin. Bi vê wesîleyê jî Roja Şanogeran a Cîhanê di serî de li şehîdan li hemû xebatkarên hunera şanoyê pîroz dikin. Tevçandê di dawiyê daxuyaniya xwe de jî têkildarê şehadeta Halîl Dağ jî vê nirxandinê kir. Şehîd Halîl Dağ yekî Nîsana 2008ê li qada Besta ya Botanê di êrîşa mêtingeriya dewleta Tirk de şehîd bû. Ew damezrînerê Sîne Çiyayê ye, derhênerê filmên Tîrêj, Eynika Bejnê, Firmêskên Avazê, Bêrîtan, Dema Jin Hez Bike û Nepenîn Rûyê Me bû. Hunera sînema ya ku li çiyayên Kurdistanê bi bi pêşengiya wî dest pê kir hîna dewam dike. Di dawiyê de xwînî de jî di şexsê Yekti Herekol û Halîl Dağ de şehîdên doza azadiyê hatin bibîranîn. Ez me Selahaddin Demirtaş, ez me Kurda, ez Kurd im. Qanam qey pîs e me Tirka. Adarê dem Partî bi coş û kelecanek mezin didome. Namzetên dem Partî şevê din û îro li gelek bajar û navçeyan bi gel re hatin gel hev. Dem Partî. Dem Partî. Ziraya xwe bidin Dem Partî keko. Em ê bidin demê em ê bidin kî? Belê hilbijartin nêzîk dibe û qayûm jî ketiye ber wê ku hemû malên gel bifirûşe. Malên şarederiye didine bi kêrê. Qayûmê Êlihê navenda jinê da kirê. Hate diyarkirin ku qayûmê Êlihê di demekê ku hefteyek ji hilbijartinên herêmî re maye, navenda jinan Selîz ji bo 25 salan û salê bi yek noqte 500 TL'yî bide bi kirê daye Weqfa Hevkarî û Alîkariya Civakî. Ji bilî wê jî qeyûm tirimbêla şaredariyê jî daye midûrê Midûriyeta Daristanan. Li Mêrdînê jî qeyûm bi armanca ku pereyan ji AKP'ê re rêke, şaredariyê kiriye bin deynan. Hate diyarkirin ku qeyûmê li Şaredariya Mêrdînê, Îdareya Av û Kanalîzasyonê ya Mêrdînê Marso bi du milyar lîreyan deyndar kiriye û ew pere jî ji AKP'ê re hatine şandin. Çavkanên herêmî diyar kirin ku kredî bi bahaneya fînansekirina berheman hatiye standin û tu kar jî nehatiye kirin. Heman çavkaniyan got, Qeyûmê xespkar yê Şaredariya Mêrdînê bi navê alîkariyê neqdî û bê ku armanca pereyan nîşan bide, ji Şaredariya Midyadiyê AKP'yî re 10 milyon TL şandine. Şaredariya Midyadiyê AKP'yî jî ev pere ji bo Midyadê xerc nekiriye. Em berê xwe bidin Roboskê. Malbatên Roboskê bang li her kesî kirin ku di vê hilbijartinê de xwedî li vîna xwe derkevin û vê peyamê dan. Her dengê ku ji AKP'ê re diçe dê wekî bombe û çek li ser serê me bibare. Dema hûn dengê xwe didin komkuja Roboskê ji bîr nekin. Heçî meziyê wî hebit. Ev tişta bi serê me, dayikê Roboskî înan e, gelê Roboskî înan e. Çi zarokê me parçe parçe kirine, kirine qîme, parçe wan û dewara hêlane pê ve. Em dil şewitîne, kezeb şewitîne. Heçî wijdana wî hebitin. Xwedê dê reya xwe dit xwe. Lê dit xwe nadit akp çî? Akp wijdana wî nîne, zalim e. Kesek bila xwe nas bike. Her keskî zane ka dinya çawa ne. An heke tu miştî vi gunde, tu dolara, tu zêra bidê yekî tirk de reya xwe dit yekî kurd nadit. Kesî lig le nadit. Mica bila her kesik miletî kurd bila bîra qetliama Rêweskî Sihir çay genca bînit bîra xwe. Bila bîra Bodruma Cizîr bînit bîra xwe. Bila bîra Misêbînê û Diyarbekir bînin Amedê bînit bîra xwe. Bila bîra Şirnex bînit bîra xwe. Gel ew çima hinde em kurd em hinde xwe firêşîn. Wellahî ji gelê kurd re şem e. Wellahî eyb e. Bila we nekin. Bila reya xwe bidin xwe. Eve ne mineta ez ê bêjim wela ez ê reya xwe dim kê. Ez ê di îhe dim an ez ê dim elî. Walî an ez ê dim walî an ez ê dim kê. Ez ê reya xwe dim xwe. Ez ê destê xwe dênim ser dilê xwe, dênim ser wijdana xwe. Ez ê her reya xwe dim xwe. Bila her kesek destê xwe dênin ser wijdana xwe. Bila reya xwe bidin xwe. Bila ne xwe nefiroşin. Bila guhê xwe nedin kesê. Bila guhê xwe nedin pîlanê xelkê, direwê xelkê. Em eyla Rêbirskî ne. Dewleta AKP'ê gelek seme ênoyî û gelê min ser miletê Kurd ênoyî. Xwedê heta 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 damla xwênin me digerhit. Em reyo xwe nodînê, reyo me yo me ye. Bila her çar parçên Kurdistanê rabin ser xwe. Bila xwe bidin yek, bila destekê bidin yek, bila destê xwe bidin yek. Bila nehêlin kusto, em ê kusto reyo xwe dîn dewletê. Em bila em jî bin vîn dewlet. Bila me jî azmûn hebin. Bila em jî wan xwe divêt, em me jî xwe divêt. Em kusto ku heta dinya ova ye, em reya xwe ya me ye. Em ê. Em bîra xwe bînin. Qetlîamana da serê miletê Kurd tên wa. Me bariş divêt, me xweşî divêt, me biçikên me hemî hatiye bîn ev qirîzê ket dinyayê. Dê wala bongo min ji miletê Kurd ew e miletê Kurd raya xwe bidin xwe. Raya xwe em raya xwe nefirêşîn em bidin xwe bi xwe. Yo me ji ev e ya em ser bikevîn. Beledên me ser bikevit. Qeyma novên ser. Bi vê nûçeyan berê xwe bidin Bakurrojhilatê Sûriyê Kongreya Çaran a Partiya Sûriya Pêşerojê li Reqayê dest pê kir. Hezar delegeyên partiyê ji tevahiya kantonên herêma Bakurrojhilatê Sûriyê û hundirê Sûriyê di kongreyê de hazir in. Her wiha 200 mêvan hene ku di nav de dayika şehîd Hevrîn Xelef, şandeyek Meclisa Sûriya Demokratîk MSD bi serokatiyê Hevseroka MSD'ê Leyla Qereman, Hevserokê Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweserî Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê Hesên Omsan Hesên Osman û Evîn Siwêd, Hevserokê Meclisa Gelan a Demokratîk a Rêveberiya Xweserî Demokratîk Sîham Qeyro û Ferîd Etê û Hevserokê Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem Xerîb Huso hene. Her wiha ji rûspiyên Ereb Şêxê Qebîleya Elwelde Hamîd El Ferec û nûnerên êlên Kurd, partiyan, hêzên ewlekarî hundirîn, hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê jî di kongrê de amade ne. Belê, nûçeya dudurê de jî em berdewam bikin û milîsên HDPH li Alanyayê du keştiyên faşîstan şewitandin. Milîsên Firat Çaplik ên HDPH di daxuyaniyê de diya têkildarî çalakiyê sabotajê ev agahî parve kirin. Weke milîsên Firat Çaplik me sektora turîzmê kire hedef. 21 Adarê me li navçe Alanyayê ya Antalya li dijî du keştiyên faşîstan ên geştê ya bi taybet bi çalakiya sabotajê li dar xist. Di encama çalakiya me de agir bi keştiya ket, bi temamî ji xizmetê derket. Hesîbe Abdullah Ayenekî got PDK li Kerkûkê qîmetê neftê difiroşe. Berpirsa Lijneya Pêkhateyên Yenekê Hesîbe Abdullah derbarê lihevkirina navbera Eniya Tirkmen û PDK'ê ya li ser postê Waliyê Kerkûkê daxuyaniyek da wiha got, PDK li Herêma Kurdistanê pesnê xwe bi kurdayetiyê dide lê debara karmendan tune kiriye, li Kerkûkê jî qîmeta neteweyî difiroşe. Hesîbe Abdullah got, PDK li gel Eniya Tirkmen li hev kirine ku postê Waliyê Kerkûkê bi dûrveger bibe û ev jî li dijî kurdayetiyê ye, firotina qîmetê qîmetê kurdayetiyê ye, PDK nikare pesnê xwe bi kurdayetiyê bide. Belê Îsraîlê ji hewa ve êrîşî Lubnanê kir, heft kesan jiyana xwe ji dest dan. Kanala Danzan a Îsraîlê ragihand ku balafirên şer ê Îsraîlê li dijî başûrê Lubnanê êrîşa hewayî pêk anîne. Li gorî ajansa fermî ya Filistînê WEFA'yê çavkaniya Teşkîlata Parastina Sivîl li Lubnanê diyar diyar kiriye ku balafirên şer ên Îsraîlê li Îslam Tîp Cemiyetê ya li navçeya Re El Rabbi Rabbariyê ya başûrê welêt bi hejmarek zêde ya fuzeyên êrîşê hewayî pêk anîne. Li gorî agahiyên destpêkê di êrîşê de heft kesan jiyana xwe ji dest daye.